Pirtûkxane. Ev peyveke taybete ku tewa teya mal ancîxaniyê pirtûkan. Pirtûkxane xwedê girîngiyeke taybetin de avabûna zanist û teknolojiya roja me de. Ku ew di heman demê de mirata hevbeş a mirovatiyê ne. Ew weke jêderkanin ji bo zanîn û agahiyan. Her wiha ew yekem jêderkên zanistên e jî ku lêkolîner jê sûdê werdigrin. Bajarê Stambolê jî ji ber ku gelek şaristanî û çandên cuda cuda li xwe wergirtiye, bûye xwedî gelek pirtûkxaneyan û ji aliyê hejmara wan de ku li xwe werdigre, xwedî ciyekî wê taybet heye li tevahiya cîhanê. Lêlvî bajarê qedîm pirtûkxaneyeke wisa heye ku bi cudahiya xwe derdikeve pêş û ew bi vî rengê xwe ji derveyî rêze ye. Pirtûkxaneya Halkiya dibistana Manastıra Heybêliya da. Taybetmendiya wê jî ew e ku ew sêyemîn pirtûkxaneye li tevahiya dinyayê ku xwedî pirtûkên herî kevne. Tevî ku dibistana manastirê girtiye jî, ev pirtûkxaneya dîrokî vekiriye ji bo xwendevan, lêkolîner û serdêran. Di hundirê wê de zêdeyî 6000 pirtûk hene ku giraniya wan li ser ol, filozofî û wêjeyê ne. Temenê hin ji van pirtûkan zêdeyî sedan salan e ku bi hezaran kes wan xwendine û sûdê ji wan wergirtine. Ew mîna pirekên e ku di navbera rabirdû û dahatûyê de bûne asasê zanist û pêşveçûnê. Manastırın kuruluşuyla 9. asırda Pirtûkxane tevî çêkirina manastırê 100 salan han de hatiye ava kirin. Lê mixabin di pêvajoya dîrokê de ji ber hin bûyeran hinek pirtûk mixabin winda bûne. Tevî ku ew winda bûne jî şikir ji xwedê re gelek pirtûkên mehên dîrokî û kevnara hêlciyê xwene. Li pirtûkxane ji bilî zimanên Ewropî hin kitêbên bi Erebî û Latînî jî hene. Ku têde ferheng û pirtûkên wêjeyê cih digirin. Bi heman awayî kitêbên wêjeya Yewnanî û yên dîroka Împeratoriya Bîzansê û çê erdnîgarî an arkeolojî be jî hene. Her wiha li ser dîroka dêra Olama û yên îlahiyatê jî dîsa cihekî giring digirin di vê pirtûkxaneya dîrokî de. İlahiyat bölümüne ait kitaplar bulunmaktadır. Piraniyavan pirtûkên hêja bi îngilîzî, fransî, yewnanî û latînî hatine nivîsîn an çap kirin. Bi taybetî yek ji wan heye ku di sala 1484 de ji aliyê Aristofanes ve hatiye nivîsîn. Her wiha lê hin çapên İncîl û Tewratê jî hene. Bi vî awayî, ew yek sereke pirtûkxaneyê li tevahiya dinyayê. Ji ber ku lê hin pirtûkên taybet û kevnare hene ku li ti derekê din nînin û ew tekane ne. Li pirtûkxaneyê hê jî gelek pirtûk hene ku divê werin tesnîf kirin. Hin xwendevan hene ku bi taybetî ji Yewnanîstanê tên û bi dildarî vî karî dikin. Niha jî gelek xwendevan ji bo karên xwe yên perwerdê û lêkolînê tên pirtûkxaneyê û dişixulin. Kitêbên dîrokî xwedî cihekî taybetin ku hin ciwan ji sed sala pazdehemîn gihişt neheta roja me. Niha li ser wan xebateke mezin tê kirin û gelek ciwan derbasî ser kompûterê dibin. Ez wisa hêvî dikim ku di demeka nêzîk de dê ew li ser înternetê karibin werin peyda kirin. Li gor rê û rêbazên me kesên ku di beşa îlahiyatê de dixwînin, an xwendevanên beşên dîrok û wêjeyê dikarin werin û li vir ji bo tez û doktorayên xwe xebatê bikin. Helbet berî ku werin, divê ji zanîngehên xwe belgeya serî lêdanê werbigirin û hê werin. Bi wî awayî ew dikarin werin û ji pirtûkxaneya dîrokî sûdê werbigirin. Gelip orada kütüphanede yararlanabilir. Pirtûkxane xwedî roleke girîngin ji bo kes bikarbin xwe bigihînin agahiyan ku bi vî awayî li seranserê dîroka mirovatiyê gelek şaristaniyên pêşverû hatine ava kirin. Tevî ku bi saya amûrên teknolojiyê kes êdî dikarin bi hezaran cildên pirtûkan bar bikin ser hard diskan jî, tama xwendin û destêdana pirtûkan her tim cuda ye. Bi taybetî jî li pirtûkxaneyeke wisa dîrokî. Hêja Bawdû, Rûdaw, Stanbol.